Rewşa li bajarê Kobanê nas bikin, atmosfera li wê dekê bine bê serê salê çawa amedekarî jê re têne kirin ji aliyê xelkên bajarê Kobanê li wê dekê nûçeganê me Mihemed Mistefa li gel me hazir e. Mihemed dema te xweş be. Çi amedekarî çi hazirtî li bajarê Kobanê têne kirin bi hatina serê salê? Kerem bik. Bele Aras dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan. Bi rastî li Kobanê ku doh berf jî li Kobanê hat. Wekû tê zanîn ku wekû herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî pir kêm berf lê tê. Doh bi kêfxweşiyekî mezin gelê Kobanê dida nîşandan bi hatina berfê re ku kêfxweşî di dilê her kesî de hate avakirin. Her wiha ken li ser rûyê her kesî bû ku çi zarok, ciwan, kesên temenmezin jî ku her li kolanan man, derbasî nav daristanê Kobanê bûn, derbasî ser tepê Miştenûr bûn. Bi hatina berfê kêfxweşîna xwe anîn ziman. Her wiha bi hatina serê salê re jî ku bi taybet gelek hêviyên wan di van salê nû de hene ku bi hatina sala nû ne taybet daxwaza sereke ne navendibûna Sûrî ku demokrasî, aşîtî, wekhevî li Sûrî di sala nû de bê çêkirin. Îdî ev hişmendiya desthilatdarî û neqebûlkirina kesê hemberî xwe ku giştî bi hev re bi awayekî aramî dûrî şer û ev bi taybet neqebûlkirina hev dûrî van yekan gelê Sûrî bi hev re wek hev jiyan bike bi kêfxweşî. Bi taybet li Kobanê ku êdî ji aliyê her kesî ve haziretî tê kirin ji alî şaredarî û rêveberiya xweser de jî ku ji bo kêfxweşbûna gel jî amadekarî hene ku li qadên sereke darên sersalê hatine çêkirin ji bo ku di şeva sersalê de gel derbasî wan qadan bibe li derdora wan daran ku kêf pîroz bike ser sersala nû ya sala 2026 bi kêfxweşî pîroz bikin. Li aliyê din jî ji bo her kes nav mala xwe de jî pîroz bike bi malbatên xwe re bi hevalên xwe re ku darên sersalê ji aliyê welatiyan ve tên kirîn wekû em bê xemlandina malê tê kirin tişt ji bo sersalê tê kirin ku bi hev re wekû heval malbat ku sala nû ya sala 2026 pêşwazî bikin. Yanî bi rastî ya herî girîng wekû me destpêkê de jî got ku dawîbûna li van şerên ku li Sûriyeyê tê kirin û daxwaza wan ya ku ji destpêka şoreşa Sûrî de hatibû diyarkirin ku ew daxwaz pêk were mijara nenavendîbûna Sûrî û demokrasî çêbibe êdî Sûrî aram bibe û ev hişmendî niha ne neqebûlkirin û ku ev şer û desthilatdarî tê pêşxistin ew jî pêk were. Her wiha ji xwe te niha behsa nameya Rêber Apo jî kir. Yek ji van hêvî û daxwazên gel jî ku di vê sala nû de pêngava aşîtî a Aştî û Civaka Demokratîk jî li Bakurê Kurdistanê pêk were. Êdî doza Kurd bê çareserkirin bi awayekî siyasî ku bi awayekî demokrasî êdî Kurd bibin xwedî statû, bibin xwedî maf. Ev hêviya ku bi bi sedsalan e ku Kurd hêviya wê dikin êdî pêk were. Ev daxwazê wan yên sereke ne. Bi rastî jî niha liv û tevgerekî zêde jî nav sûkê de heye wek ku me behs kir ku amadekarî têne kirin. Hemû dê gelekî spas Mihemed Mistefa nûçeganê me bi hêvîne ku sala nû sala xêrê be ji bona kê tevahiya gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha gelên Rojhilata Navîn bi tev de. Ji niha ve em sersala te pîroz dikin, sersala kamîrevanê te jî pîroz be berxwedan. Gelekî spas hûn ji bajarê Kobanê li gel me hazir bûn.